Êk ji damezrênerên Yeketî Niştîmanî Kurdistan huşdariyê didete layenên siyasî û dibêjît, Hêzên Kurdî mala xwe rêk neyêxîtin û êgirtî nebîtin, neşêtin bersingê hemî givaştinan bigirît. Emer Şêxmos ku êke ji damezrênerên Yeketî Niştîmanî Kurdistan ragihand, Lê navbera Yeketî û layenên dijî bûçûnên cuda cuda li ser rewşê hene. Belê Yeketî dişêtin bibîte hêvên rêkxistina rêkeftinekê li navbera layenên herêmê de û herdem dişêtin rolekê karîger bibînît. Şêxmos di peyveka rojnamevanî de got, Bêguman Yeketî bûçûnên xwe hene, lê dişêtin layenên dijî lêk nêzîk biket û baştir e Yeketî ku di gel bizava goran rêkeftin kiriye bêgehîte encamekî, paşê her du digel partî kom bibin û rêkeftineka berfirehtir encam biden. Navbirî got jî, Heke hêzên Kurdî mala xwe rêk neyêxin û girtî nebin, bernameyekê hevpêşkê nebîtin, neşên bersingê wan hemî givaştinan bigirin yên ji layê Iraqê û Îranê û Tirkiya û Sûriya ve li ser herêmê têne kirin.